Çîmen xelka bajêrkê Qilavan ser bi parêzgeha Şernexê ye li Bakurê Kurdistanê. Lê temenê du saliyê penaber bûye û hatiye Başûrê Kurdistanê. Tê rê, tişt çarek keve dinê wê xirê, yanî tê keyf çêbit. Ji ber şerên di navbera gerîlayên pkk û Sipayê Tirkiya li devera wan, metirsî li ser jiyana wan dirust bûye. Ji hingî were gundê xwe nedîtiye. Nûçeyê Prosa Aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiya ew dilxweş kiriye. Xwaz yar e prose serbigirît. Xwedê aştî çêbîn yanî hegî we gotin yanî ewilek televîzyon de henî tişt hatine gotin teban keyfa me hat. Herêk yanî hizirke biçîka ku Xwedê digot o dê çêbe dê dinya hemî gihene êk Kurd û Tirk û Ewdî û hemî dê bine êk dê sinirêt me bine êk yanî dê xweşî bo me çêbit yanî teban keyfa me hata. Kesên bêgencî ji Bakurê Kurdistanê penaber bûyn. Pîratiyê hêlîna xwe li ser dêmê wan çêkiriye û her bi hesreta vegeriyanê û arambûna rewşê ne. Aştî hebitin kuştin nebit ma çend xweş e ma. Ma Mihemed êk ji wan e. Wî hîvî heye bişêd vegerît Bakurê Kurdistanê. Gelek heyfa me hatê. Gelek em pê xweş bîn got aştî wê çêbit ku biratî çêbit şer bisekinin ev şerê dinyayê me gelek keyfa me hatê û em pê xweş bin. Rastî jik. Boy ne bo me tenê bo her kesî aştî xweş e. Aştî hebit şer nebit. Komalgeha Girêgewrê pitirî 200 xêzanên penaberên Bakurê Kurdistanê tê de dijîn. Li dîv dîvçûneka Rûdaw nêzîkî 12,000 penaberên Bakurê Kurdistanê li parêzgeha Dihokê dijîn. Pitiriya wan xelkê gund û bajêrkên nêzîkî sinorî ne. Ku li salên 1993 û 1994 penaber bûyne. Ji ber ku wî demî şer û alozî li devera wan tund bûyne. Eyûb Nisrî Rûdaw, Komalgeha Girêgewrê, qeza Sêmêlê.